Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın heje ürü 23 Cotme 2025 ben şamle Brüksel saat 13 lamede 4 ben uçen dana var ojede peşkeş biken despek çaser uçen ma HPG jiber operasyonel leşkeri hişyarik ker. Pervin Buldan o Mithat Sancar bi siyaset medarên girtî re pêvajoner xandin. Parêzera rojên Kabayîş daxwaza berfirehkirina Lêpirsînê kir. Devletên Yekbûyî Amerîkayê cezayên nû li şirketên Rusyayê birî. Dubareden başkodarın hecem dest bi berfirêyan û çiyên xwe dikin HPG li ser operasyonên Erteşa Tirka da girker a li Bakurê Kurdistanê da xuyanî da. Navên da ragihandin û çepemeniya HPG eşkere kir ku Erteşa Tirka da girker li hemberî hêzirmeyên li Bakurê Kurdistanê êrişên berfireh dayê dest pê kirin. Ev tevgerên dagirkeriyê jî li Ahmet, Çewlik û Botanê dewam dikin. Li gurî daxuyaniyê di 14 û 15 Cotmeyê de li Herema Sêgoşeya Çewlik û navçeyên Lîcê û Pasûr ên Amedê tevgera dagirkeriyê pek hat. Di 14 û 15 Cotmeyê de li Herema Herokoleya Botanê tevgerek dagirkeriyê hat kirin. Di 19 Cotmeyê de jî li Herema Bestaya Botanê tevgera dagirkeriyê çêbû. HPG ragihand ku ev tevger li dijî gerleyên di pozisyona agirbestê de ne têne kirin. Gerîla naxwazin ku bi van tevgerên dagirkeriyê re rûbirû werin lê eger rast hatinek pek were jî berpirsyarê encamên vê yekê wê ev îradeya siyasî û leşkerî be ku van hêzan dibe herêmê. HPG wekê din bi wesîleya salvegera şehadeta fermandarên tabûra nemiran Asya Ali û Rojger Hêlin bi bîr anî. Asya û Rojger 23 Cotmeha 2024 li TÜSAŞa Ankara'ya çalakiya fedayî kirin. Di daxuyaniyê de fermandar Beritan hêvî bi navê din Gülnaz Karata jî hate bîranîn. Beritan jî di 25 Cotmeha 2022 de bi berxwedan sekin û çalakiya xwe bû sembola li dijî xıyanet û teslîmiyetê. HPG Kurd ev soza xwe dubare dikin ku dilsozî bîranê pîroz ên şehîdan bin û meşa xwe ya li ser xeta şehîdan bi rihê fedayiyê Apoyî bê tereddüt dewam bikin. İro salvegera yekê ya çalakiya fedayî ya li tesisên TÜSAŞ ya Ankara'ya. Militanên fedayiyên Apoyî Asya Ali û Rojger Hêlin çalakî li darxistibûn. Li ser vê çalakiyê gelek axaftin hatin kirin. Artêşa Tirk şok bû tevî îxtidara AKP digotin çawa dibe. Hatta gelek derdoran digotin kavê heta numara meqabên wan dizanibû. Çawa ji Qandîlê heta Ankara'ya hatine wê çalakiyê kirine. Belê me got salvegera yekê ya vê çalakiya mezin e. Gerîla TV peyamên dawîn ên wan her du qehreman ên fedayîn yên Apoyî weşandin. Asya Ali û Rojger Hêlin armanca çalakiyên xwe vedibêjin. Bu görevin bizim için anlamı büyük. Başta önderliğin İmralı İşkencehanesi'ndeki tarihi direnişine bir damla da olsa layık olabilmek amacındayız. Tabii bununla beraber yoldaşlarımızın muazzam direnişine katkıda bulunmak istiyoruz aslında. Düşmanın son dönemde geliştirdiği, Güney Kürdistan'da geliştirdiği işgal ve ilhak saldırılarına karşı cevap olma arayışındayız. Yine yani böyle bir süreçte halkımız üzerindeki baskılara da cevap olma görevini üstleniyoruz, sorumluluğunu taşıyoruz. Bu anlamda biz kendimizi çok şanslı hissediyoruz aslında. Yani örgüt çok uzun yıllar sonra da olsa böyle bir şansı bize verdi. Bir de böyle bir göreve bir kadın bir erkek arkadaş olarak gitmenin verdiği sorumluluk var. Yani aslında hem dosta hem düşmana PKK'nin kadın erkek yoldaşlığı nasıl olur onu da göstereceğimize inanıyoruz. Yani bu sürecin başlangıcını bir kadın arkadaş yaptı. Vazilan yaptı.
Onun takipçileri de olarak aslında aynı zamanda kadın erkek yoldaşlığının temsiliyetini biz Sema'yla Heval Fikri'den öğrendik. Yani belki eylem tarzlarımız farklı ama o yoldaşlık geleneğini onlardan öğrendik. Öyle de sürdürme dileğindeyiz, isteğindeyiz. Önderlik felsefesiyle donanan kadınla erkeğin neler yapabileceğini göstermek istiyoruz. Göstereceğimize de inanıyoruz. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Kararlıyız. Asya olsa kadar gani serzaman olmuşsa işte ve çarşafeden olsa zaten trajnaken yani bak havalık hort çabuk çegöre ve yani bana yani felsefe fikre göre po tişta go terkatibim bana yani ama vijyani de to pratika khoda ama bana şani dost dijmen o havalık iştiya beden yani ve bavari dana yani şansa ki permazına cidasmına yani yoksa per şanslı mı yani havalık jara şuna göre ve yani per keyif hoşum ji و پر هجانی ماجی یعنی و هجان خواهم و کیف خشی خواهم نمی پراتیک خواهم شانی حوالا شانی دجمیجی شانی گله خواهی کردن یعنی تشتکی پر پچوجی دست مکیت اما فرصت تخن چالکی هری مازه یعنی تشتسته ماته خواستم اما اینا بکن یواشم مثلا به اساسی نه و یعنی گشتی بدل جاش گشتی همه قدر سرکفتون خوازم گناه بینام بجنیش Pervin Buldan û Mîthat Sancar bi siyasetmedarên girtî re pêvajoh nirxandin. Pervin Buldan û Mîthat Sancar têkildarî serdana lêgirtikan daxuyanî dan û gotin me serdana hevalên xwe Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Selçuk Mızraklı û Semra Güzel lêgirtikeyên Edirne û Kandıreyê kiriye. Moral hemuyan bilind bû, rewşawan a tenduristiyê baş bû. Di dewamata xuyaniyê de hat gotin, di hevdîtinan de bi esasî agahî li ser pêvajoyê aştiyê hatiye parvekirin û nêrînên wan hatiye wergirtin. Selahattin Demirtaş piştî ku piştgiriya xwe ya xurt a ji bo pêvajoyê diyar kir, anî ziman ku ji bo serkeftina pêvajoyê ji bo avakirina aştî û demokrasiyê ew amade ye bi her cûreyê tevkariyê bike. Figen Yüksekdağ jî destşan kir ku ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk ev bihêviye û divî riyê de wê piştgirî û tevkariya xwe bi xurtî dewam bike. Ji aliyê hukûqî ve mîsogerek û hevalên me bê sûcil lewma ragirtina wan li girtikê bi çi hincetê nikare bê vegewtin, bi çi awayî nikare bê qebûlkirin. Em li bendê ne û dixwazin ku ev bêadaletiya vekirî tavilê ji holê bê rakirin û hevalên me di nava şert û mercên azad de beşdarê meşa aştî û demokrasiyê bibin. Di hevdîtinan de ku gelekî çêker bûn, hevalên me silav û hezkirinên xwe yên ji dil ji her kesîn yên dilxwazên aştî, demokrasî û azadiyê reşandin. Profesör Doktor Beter Milaren aştî li gel Öcalan dil hatiye girtin. Profesör Doktor Beter Mislaren çend roj berê peyamek ji dem partiyê reşand û piştgiriya xwe ji bo pêvajoya nîziman. Milaren balkşanser banga rêbera po wiha got banga aştî û civaka demokratîk geleke birûmet e. Birêz Abdullah Öcalan ji girtikê peyamek şand û deng veda. Hevriyên wî jî bersivekê erenî dan. Ez vê yekê geleke birûmet dibînim. Ev kar ne piçûkbûneke û ne jî têkçûneke. Xwedî derketina li jiyana birûmet e. Tifingên ku wextekî sembola raperînê bûn ve guherên bîranîneke dîrokî ku aştî û demokrasiya wa bikin. Li hücreya girtikeke li giraveke nava Derya Marmarayê dengeke bilind bû. Ev dengê Birêz Abdullah Öcalan bû wijdanê mirovaniyê. Di demeke ku cîhan bi leşkerî bûnê dişewit de banga aştiyê kir. Dengê wî di asteke ahlakî û wijdanî de ku mirovaniyê jî bîr kiribûn derket û hate bîhîstin. İzolekirina İmraliye û Birêz Öcalan tesadüfî nîne ev polîtikayeke. Divê îzole rabe û Birêz Öcalan demil dest were berdan. Di dewleta
Türkiye tırsa Kurdan ji ser xwe bavêje û zihniyeta ku 100 salin di pratikê de terk bike. Divê refleksên berê cih bidin refleksên aştî û demokrasiyê. Erka Serokkomar Erdoğan jî ew e ku destûra bingehîn biguhere û Kurdan weke hemwelatiyên aslî yên Tirkiyeyê mîsoger bike. Ji bo aştiyeke mayîn de divê girtî hemû werin berdan. Hevserokê Tuayê Derê a Êlihê Hasan Arıktekin Balkşan ser girtiyên nexweş û got li girtika Êlihê jî girtiyên bi nexweşiya giran hene. Dermankirina wan tê astênkirin malbatên wan jî ji ber sürgûnkirina girtiyan rastî zehmetiyan mezin tên. Em nikarin xwe bigînin zarokên xwe û ji tenduristiye wan bifikarin. Eger aştiyeke mayîn de tê xwestin divê girtiyên nexweş demil dest werin berdan bişre hemû girtiyên siyasî werin berdan. Pêşxistina berdana kesên ku 30 sal û zêdetirê dîlgirtî de ne hatine girtin di nava civakê de nerazîbûn pêşxistiye. Herkes dibêje dewlet û desthilatdarî tolê dihiltîne. Divê lijneyên îdarê û çavderê de mildest werin rakirin. Em bank û wezaretên dadê û tenduristiyê dikin ku girtiyên nexweş de mildest werin berdan. Xuşka Ardıl Çeşme Asiye Seyhan got divê dawî li dîlgirtinê beyanîn. Ardıl Çeşme sû yek salin li zindanên Dewleta Tirk dîl tê girtin. Niha jî di girtîgeha jirana Erzinganê de ye. Berdana Ardıl Çeşme 3 caran her carê ji bo 6 man hatiye talok kirin. Xuşka Ardıl Çeşme Asiye Seyhan ji Anê Feraxivî. Gerekçe olan hava gibi terörle bağlantısının tespit edildiğine dair yani ev nişandını ve kedin hiç disiplin cezası yüzdüğüne yani gerek havalan gırtın ama bu içine gırtıya yani devam için nezikati idare zelibervi nezikati sistematik ayı işte bir ekirama bu seroş jipanzı kasmırama bu seroş valla tahliye ökümlertileme kırme peştabetine şeşme bu tam neyse çünkü gerek havalı sanki bu pırpır ki ağzı bağırıyor ağzı meyle çünkü o sincaneda hayali berdan ektiriştikçe ne bu hem bu ve gridayne çünkü beri vaktine hani dikotla net girer yataravi 36 be وجيو هدفها سيستم زي أول كي ما بنسيوش صالون يا ترى بتاعه sanki كن في توري يعني هبال مباراه دي جالي كمان بردان اما نصر وانا راح تشتري سيستماتيك جاي هم تخازه كي بيشنجيه و معلوماتی که ظاهری من تقریبا تعلق کردن به پیشگی و معلوماتن اینسیاتیو کشیده جسته ببینم چون من وینه yani her sal mara اولاد خونه بین چی چو نستی که چون کیه جویجی دولت ترک هبونا خویا لشکری به هیز دکه اندام لیجنه آسایش و پاراستنه یا لپارلمنت عراق محمد شماری و پسپور اولکاری عدنان کنیانی درباره داگیرکاری دولت ترک یا سرخاک عراق و هرما کردستان جان فراخوی ددسپیک ده محمد شماری آخوی گود پارتیا کارکر کردستان چک دانی شهر دا راوستاندن ادی تو بهانه دولت ترک نمایه لدولت ترکیه داگیرکاری خاک عراق و هرما کردستان da ısrar dike. Divê desthilatdarî Iraqê demildes hemû peymanên leşkeriyên bi Tirkiyeyê fesx bike û daxwaz bike ku leşkerên xwe ji xaka Iraqê paş tê bikişîne. Adnan Kinyanî jî dibêje desthilatdarî Iraqê bi pêkirînên dewleta Tirkiyê ve dişêre. Dewleta Tirk zêdetirî 5 baregehên leşkerî istixbaratî di nava xaka herem û Iraqê de çêkirine. Di nava van baregehan de baregehên çavderî, qada havayî û sîxuriyê jî hene. Balafirên dewleta Tirk her tem asîmanê Iraqê bin pê dike, xelkê sivîl dike armanc. Desthilatdarî Iraqê û Herêma Kurdistanê pêdenge. Adnan Kinyanî herî dawî dibêje êdî tu bahaneya dewleta Tirk nemaye divê desthilatdarî Iraqê de mildes hemû leşkerên Tirk ji xaka Iraqê derxîne.
پیوسته جن لپارلمنت عراقی به حزب ماموسته زانگی سلیمانی پروفسور دکتر نهله محمد درباره هلبجارتن عراقی داخوی محمد داغافتن خود بالکشان سروان خلان لعراقی جواکا کورجی دراو ده جن جگلک مافان به پر هاتن اشتنها هلبجارتن هیا و دنگدان ده رولا جنان مزنه دوه هول بداین کو جن لباغ ده پارلمنت دا به حزب گر رژیا جنان زده به و رولا وان ده جواکه ده زده به رژه جنان آل پارلمنتو عراقی جسدی 25 و پارلمنتو هرم جسدی 3 لولات امارات کو یک جولات هری پیشکتی عربانه اورژه جسدی 5 پیوسته ل عراقی له هرم کردستان رژه جنان به ذکرن هنگی و رولا جنان دنوا جواکه دجی زده تربه لهمبر زمان پولیتیکی که قریش تماشاندن هفسروک کمالیه کردیگه هی عارف اصلان درباره ایریش نجات پرس و گیرینگی زمان داخلی عارف اصلان سر پولیتیکی زخته یل سر کرد راوستی و بالکشان سر وان خلان کلیجا دت لهمبر زمان کردی ایریشه قریش بیقانی ام جاری که دوان شرمزار دکن لجی که وقت آمده سازی که وسطش که وسط که اورش به زانبون هاتیه کرن دیجا زمان ترکی ده اف پولیتیکی که نجات پرز لهمبر زاروکن کرد بو اموان بیقانین فاشیزان لعنت دکن عارف اصلا درباره پیواژی آشتی و جواک دموکراتیک دج آخوی وها گود پیویرا کمیسیونا هاتی آوا کرن اوه کو آشتی پیک بینه تو نتو به زمان نابه آشتی جی به زمان نابه باوی که استماتیک لمجلس دنگ دایکن آشتی هات گرتن لمجلس دما کرد تی آخافتن میکروفون تین گرتن او ایری شکل دیج زمانه کردیه دوه اف کمیسیون به آلی کار بکه و دوه ببالداری نزی زمان ببن هر جواک به زمان خوهیه ام کردی جی به زمان خوهنه پارێزیرە ڕۆژین کابایشê got me daxwaza berfirekirina lê pirsîlê kiriye ji parêzîrên dosyê rojîn kabayîş parêzer Zeynep Demir qonağa dawiya dosyayê Nirxan Demir got ku ji roja yekem ya wendabûna rojîn kabayîş ve ihmalkiriyek hebû û wiha dewam kir me di rapora li ser dosyayê de eşkere kir ku pêvajo dereng maye îhtimala êrişa zayendî ji bûjîneke ku di şert û mercên gumanbar de miriye nehatiye nirxandin me diyar kir ku mînakên denayê jî biraya giştî û parêzeran re nehatiye parvekirin hem saziya tipa adlî û hem jî dozger divê li ser êrişa zayendî rawastin divê hemû delîlên di dosyayê de ji nû ve werin nirxandin ji ber vê yekê em jî pêvajoya lêpirsîn û dadgehê bi baldarî dişopînin wê piştgiriya teknîkî ji dervê welayît werê girtin diviya bu ev azmûna teknîkî bi roja yekem de bihate kirin hiştira vekirina telefonê ji bo saleke me tirsiniyê zêde dike divê dosya de min dest bêronî kirin divê dosyaya rojîn û yên hemû jinên ku di şert û mercê gumanbar de mirine bi baldarî werin zelal kirin Nasım Gülami Simyari davî greva birçîbûna anî aktivîsta mafê mirovan Nasım Gülawî Simyari ji girtika evînê ragihand ku ve piştî nameyên piştgiriya hevalên wê parêzvanên mafê mirovan û girtiyên berê de ji greva birçîbûnê berdaye Nasım Simyari bi nameyeke bersiv da nameya ji bo hatiye şandin û got sedema ketina greva birçîbûnê pêdenga civakê û qadanavnê têbeyî bû pêdengî li hemberî Fariba Kamalbadî û gelek kesên girtî hebû lê îro piştî ku min dengê wê yê bi hezkirin bihîst baweriya min ya bi hêza we ya piştgiriyê çend qat zêde bû girêdana we bersivekê lê dijî zilmê ye ez bawer dikim ku riya gihiştina adaleta ku feriba û hemû girtiyên siyasî heq dikin di helwest desthilatdariyên de destayîna hev û şopandina hevpar de derbas dibe ji dervê jiyana xwe tiştekê ku min feda bikira tune bû lê ez niha dizanim ku dema ez bi were me dengê me ji nava dîwaran derbas dibe û digihe gelan ji bo rizgariya min ya li hemberî we ez dest ji grêva birçîbûnê berdidim
Navên daragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk qasêdê bi daxuyanekê ragihand ku bi operasyonekê serçetêkê Daişê girtine. Daxuyanî wiha ye. Hêzên me li herêmên cudayên Sûriye operasyonên ewlehiyê li dijî bermahiyên rêxistina Daişê terorîst domîne. Di vê mehêdê jî hêzên me gelek operasyon bandor pêkaniye. Di encama operasyonên de gelek şaneyên terorîst hatine bê bandorkirin û gelek endam û rêveberên rêxistinê hatine girtin. Di vê çarçoveyê de tol yên girêdayî hêzên me Hêzên Sûriye Demokratîk bi desteka hêzên koalîsyona Navnêtêvî roja çarşemê operasyonekê ewlehiyê li bajarokê Meskaniyê Helebê li darxiste. Di operasyonê de serçeteyeke rêxistina Daişê terorîstî hatiye girtin. Devletên Yekbûyî Amerîkayê cezayê nû li şirketên Rusyayê birîn. Devletên Yekbûyî Amerîkayê cezayê nû şirketê Rusyayê birîn. Wezîrê Karên Xwezayiyên Devletên Yekbûyî yên Amerîkayê Suk Besin duh têkildarên mijarê ev daxuyanî daye ragiştî. Sedama cezayên li ser şirketên Rosneft û Lukol hatine birîn ew e ku her du şirket makîneya şer a Kremlin finanse dike. Wê Amerîka yek jî mezintirîn paketên cezayên li Moskowayê bibire û got serokê Rusyayê vekirî û wekî ku me hêvî dikir nehat ser masayê. Trump ji awayê van dan û standinan bêhêviye. Trump li qesra spîdema ku sekreterê giştî NATOyê Mark Rutte pêşwazî kir ji rojnamavanan re got em hêvî dikin ku şer bi dawî bibe. Hêjayî gotine ku Trump dan û standinên xwe yên bi Putin re yên derbarê bi dawîkirina şerê Ukraynayê de baş lê di dawiyê de bê feydeyê nirxandibû. Belê godan jemen û çênî û pêşkêş kirin ana xatir.